rîdanê lafayê hatîne tomarkirin. Hejmara wa 29 rîdan hatîne tomarkirin li sinorê parêzgeha Duhokê. Bi taybetî li qeza Amêdiyê bara pitir ya rîdana li wê rê hatîne tomarkirin û li nahiya Bamernê ku ji nahiya Bamernê bi tenê 13 mal hatîne tomarkirin, gel du qutabxane, gel çar trombêl, gel êk bîstan. Her wisa ku li nahiya Dêrelûkê sê mal hatîne tomarkirin. Her wisa li qeza Amêdiyê çar mal hatîne tomarkirin, gel êk bîstan, gel êk kargeheka aşê tehînê. Her wisa li nahiya Sersinkê du mala avê havêtiyê tîmêd me, tîmêd qurtalkirinê çûyne, şiyayne van kesa rizgar bikin, xweşbextane ziyanên giyanî nebîne. Li van rîdane hemiya ziyanên madî bi tenê hêlayne. Mecmueyê giştî, koyê giştî yê hemî rîdanê li lafa û avêt hatîne tomarkirin, 29 rîdan hatîne tomarkirin. Kojmê parey, zerar û ziyana parey bîte 175 milyon dînarê Iraqî zerar û ziyana madî li dîv xwe hêlaye. Ev e ew amar nevêt hatîne tomarkirin wek yên destpêkê, çunkî dibîtin hêşta hindek cihetê dî hebin, tîmên me nû ket berdewam in. Eger kesekî mala wî avê hat bîte yan bîstanekî wî agehdar nekir bîtin, tîmên me li van ciheta dê agehdar ket, hêşta ji laya ve têne nivîsîn û dîvçûna li ser tête kirin. Dibîtin hejmara van rîdana hêşta zêdetir lê bêtin. Vêre me ku peywendî digel Rêveberiya Geşnasiyê li Parêzgeha Duhokê heye em agehdar kirîne ku metirsiya lafayê ya derbas bû ew bû eva dî ku metirsiya lafayê hebû û rêdanên lafayê hatine tomarkirin ku rêdanên lafayê înşeallah nayêne tomarkirin heke baranek barîtin dê baraneka kêm bîtin çi zar û ziyanên bi madî li dîv xwe nahêlîtin.